لەم بڕگەی بەرنامەکەماندا لاوێکی ناوچەی خوراسان بە ئێوە دەناسێنین کە هەم کاری موزیک دەکا و هەمیش گۆرانی دەخوێنێ. للا نقشی جانت با دوتاره دیسانی خنهنگ انا مزاره دیخن کاسای دوتاره تجه خلینگه شب تارین گشته هیور و اینکه لیخن تا از دیسان سر هندینه و کلامان دلان بخلخلینه لیخن تا از سنگ خبر رشینه داغ نسد لیخن داغ رشینه. موسیقا بۆ من وەکی کێشانا نەفەسەکێ حتا کو ez bikarim bi ser dijwarî û ser evraziyên dijwar ra ser bikevim. Ez Arif Celayirî kurê Mehmûd neviyê malbata mezin e Celayirî nivîskarê binavdeng Hacî Zulfeqar Xanê Celayirî me. Ez di heyva cozerdana 1369 li Meşhedê de ji dayik bûme. Niha jî ez li qonaxa lîsansê rişta hesabdariyê de mijûlî xwendinê me. Ez li esla xwe de jî Kurd im. Dutarê dîrok û derbasbûyeke çend hezar sale heye û em dikarin vê wek dayika tembûrê û sêtarê bihesibînin. Îro rojê ew deverên ku dutar tê de tête bikar înan ewane ne. Bakûra Xurasanê wek bajarên Bêcnûr, Esferayn, Şîrvan, Dergezû, Qûçan, Başûr û Rojhilata Xurasanê jî li bajarên Taybad, Bîrcend, Qainat, Turbet Cam, Kaşmer, Baxrez, Xewaf û Serxes û her wisa li devera Turkemenan jî li bakûra Rojhilata Îranê dutar li bakûra Xurasanê bi girêdana çarê û pêncê tête lêdanê. Bi koka Tirkî mirov dikare aheng û miqamê wek Giraylî, Şaxta, Naleş, Dost Muhammed û Xerîb û bi koka Kurdî jî miqam û hewayê Allahmezar, Lo, Dorna û Ce'fer Qulî lêde û birêve bibet. Yekem alawa musîqayê ku min lê da û ji rêka vê ve min dinyaya musîqayê nas kir, alawa piyanoyê bû. Ew jî bi hegera ogirî û heza babê min bû li vî varî ve ku ez haydam. Piraniya hewalê babê min muzîsyen bûn, bi xasmanî li dutarê da. Bû nimûne ez dikarim işarê bi navê kesên wekû mamostayê mezin Ce'fer Rehmanî û her wisa Hişmet Tahirî bikim. Lewma sirûştiye pêka esla xwe û bi berçavgirtina dewrûberê xwe ez ber bi aliyê dutarê ve çûm. Her li destpêkê ve heta îro li jêr zêrevanî û pêgehandina mamostayê ezîze xwe anku mamosta Ce'fer Rehmanî da ez dutarê elimî me. Erman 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 دگار مشن دگار مشن گریه برخان خواه جان دبارشن هم دل هفت و عزیز جان قط نابشن حواله. جا شور پره ارمان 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 سر ساوی سر ساوی. ارزلنگ هوان جان ورین راوی. بکن برا عزیز جان درد بلا و حواله. Niha min bo xwe grûpeke serbixwe heye bi navê Feryad Saz û endamên vê lavên xwedanşiyan û profesyonal û hevtemenê min xwe ne ku li birêvebirina bernaman da arîkariya min dikin. Lêbelê qirara li bernamên grûpa Kuwatê da min wekû jenyarê dutarê rol hebe. Bo nimûne ez dikarim şarê bi axir karê xwe li vî warî we bikim ku li bajarê Eselewiyê da bo Wezareta Neft û Petroşêmiyê bû. Her wisa dibe ez işareyekê bi komek klîpê teswîrî yê Feryadê Dotar bikim ku min li gel hewnevazên hertumiye xwe Mihemed Rehmanî ku bi terzekê li lêdana dutarê da alîkariya mezin gel min kirine, bikim û heta dawiya hawînê karê tomarkirina klîpan û musîqayê dê tevav be û piştî hingê ez hêvîdar im ku em bikarin cewazê bo belavkirina wê jî werbigirin. Derdî zalem, derdî zalem, derdî zalem, derdî zalem. Ecel hatiye ley bî mecalem, hem dewijem lay lay hem denalem, hem denalem. Dekoya gu ez mer nakem, دکویا گو از مر ناکم انگشتر خوازر ناکم جایل خلق لای لای بی دل ناکم بی دل ناکم. Ez karê ahengçêkirinê tenê li warê muzîka fîlm û şano û teatrê da birêve dibim. Her wisa ez bo grûpa huneriye hevşêwe ku yek ji grûpên navûdeng û berçav e li warê teatr û şanoyê da li bajarê Meşhedê kar dikim. Pişka dinê xebata min li warê tenzîm û rêkxistina musîqî û miqaman ve bo grûpa min xwe ye. Bi hegera ew ê ku li qonaxa duwanavendî li huneristana hunerî û rişta grafîkê de min dixwand, ez ber bi pêşê grafîkê ve jî hatime rakêşan. Her vî çaxî bû ku ez tevî hunera vênegirtinê anku ekkasiyê jî aşina bûm û li vî warî de jî min gelek pileyên bilind bi dest ve înan û nimûnêt karê min jî hene û zaf in û xuya ne. Diyar e ez seh dikim Kuwatê guhartinekî mezin li warê musîqaya miqam da pêk înaye. Bi xasmanî li jevcudakirin û terkîbbendiya sazan da. Û girî û heza min bi karê curbicur û berhemên nov. Bû sebebê evê ku ez bikewime vê fikrê û bi dû vê grûpê de. Ez bawer im ku deretan û firsetên baş bo pêşkeftina vê grûpê hene. Diyar e dibe ez vêne jî bêjim ku çwaniya aşnabûna min tevî grûpa Kuwatê bi hegera dostê xoşteviye min Kak Muhsinê Mîrzazade we bûye. Ez ê berdewam bim bi ser dahînanê. Ez hez dikim komek berheman tomar bikim û belav bikim û xebata xwe zêdetir bikim tenê bi meqseda ceribandinê zêdetir. Lelo naqşî canê te va dotare Dîsa lîxem heye ena mezare Lîxem kasay dotare tu ji xwînke Şev tarîn gişte hîver wînke Lîxem ta ez dîsanê ser hilîne Ve kolaman dilan bixilxilîne Lîxem ta ez sengê xeber reşîne Dabine ser lîxem da reşîne Lîxem serdar ez şexem berakem Dengên cecune sen çiyan berakem Lîxem dîsa esmen cecun berexin Selatan ceser şay canı dexin Lîxem lîxem elan yarım بخشین جان te dotare سپاس لەوەی کە تا ئێستا لەگەڵمان بوون. بەم شێواتینە کۆتایی بەرنامەیەم حەوتوەی لاوانیش. ئەدرەس مەیلی بەرنامە بۆ خۆتان دەزانن. دەتوان ڕەخنە، پێشنیار و بۆچوونەکانتان بۆ ئێمە بنێرن. تا حەوتوویەکی دیکە بە هیوای دیداری دووبارە.